Şehîd ronkahiya rêka şoreşgera ye û gel yên ku armancên wan berdewam dikin û ber bi serkeftinê dibin. Berdewambûna xwesteka şehîdan erkekî mezin li ser milê her kesî welatparêz û aştîxwaz dikeve. Dijmin gelekî bi dîrok û çanda kurdan lîstiye, axa Kurdistanê perçe kiriye. Tiştek nehiştiye û neguhertiye. Kesayeta kurdî ji mirovahiya wê dûr xistiye, dûrî rastiya wê biriye. Wiha digot Şehîd Cîhad, Jiyan ne xwarina pariyek nan li ser çopa dijmina ye. Gelê ku nikaribe rêxistina xwe bike ew ê hertim kolê dijmina be. Armanca min ew e, yan jiyanekî azadî bi rûmet yan jî mirinekî bi şeref û namûs. Guhdar û temaşevanên Radya Dirbêsiyê FM. Niha em bi we re ne bi xelekeke nû ji bernama Kaniyên Jiyanê. Xeleka me îro li ser jiyana şehîd Cîhad. Nasnameya şehadetê wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Navê tevgerî Cîhad Dirbêsiyê. Nav û paşnav Welîd Miîş. Navê dayikê Edla. Navê bav Ebdilezîz. Cih û dîroka ji dayikbûnê Sorsorkê sala 1972 yan. Cih û dîroka tevlîbûnê sala 1999 Qendîl. Cih û dîroka şehadetê di 23 meha şeşa 2007an li Amedê li Çiyayê Licê. Şehîd Cîhad yan jî Welîd. Bîranînên te wê di dilê me de bimîne û ti carê nayê jibîrkirin. Ew kesayeta te yî şoreşgerî, ew cesareta dilê te, ew rûkeniya li ser rûyê te, ew rihê te yî fedayî wê bimîne di hest û ramanê me de. Guhdar û temaşevanên hêja ji bona em bêhtir nas bikin li ser kesayeta Şehîd Cîhad di nava malê de û di nava Tevgera Azadiya Kurdistanê me serdana malbatê kir. Ebdilezîz bavê Şehîd Cîhad im. Bê ana Welîd Çûkaniya wî emrî wî teqrîben du sê salî bû em ji wê dera çûn Reqayê. Çûçik bû. Em çûn Reqayê li wê dera şerîka hebû ji xwe şerîkê dişixulê li wir bû. Me şerîka xwe xelas kir em hatin malê dixwend wî jî. Ew wî birê xwe wan tev de dixwendin. Li vê de xwendina vê de xelas kirin em rabû çûn Hesekê. Hesekê jî xwend heya sefa niha jî xelas kir û hemî jî a hefta xelas kir ala esas jî carekê bitabihînin. Ê wê çaxê ne tabiandin ala esas her latiqiyê çû latiqiyê jî jêr xwendin çênebû vegeriya malê. Û kar dikir ji xwe re ser traktorê şixulî em mesleha bûn kar mar dikirin. Ma ev wê çaxê heval wan dihatin diçûn dihatin cem me û bi wan re eliqî. Bi wan re eliqî em hatin malê ji Hesekê em hatin malê me bîrek li Dawidiyê girtibû me îcar kiribû. Rokê cavî go go wela Welîd gotî ez ê herim Dawdiyê bavê min çûyî nehate la ez ê herim bê çi çima nehatî. Go wela min dî li ser vê kaxetê jî di nivîsa nozremê û çû nehatî ez hatim ew nehatibû. Go wela min dî li ser vê pela rojnameyê jî di nivîsa me çû lê nerî. Ê berê ez derkevim êvarekê ilm ji me re hat go wela Welîd şehîd bû. Çawa li ku şehîd bû gotî wele şehîd ketî. Xalekî me li wir tirkî bû ez pêş teqirî min got xalo wele Welîd şehîd ketî û em nizanin kal ku yê. Got ale bêre zê lê biger. Geriya geriya şolê rokê dida merş teqirî got wele Ebdulezîz vayî li Farqînê li Selîba di meşfê de yî. Tu karî were min got de xalo bera nedin kesekî ez ê werim wî bînim. Xwedê rabû ez û apî wî em derketin Tirkî û em çûn wê dera Farqînê. Li wê dera me îstîlam kir û me anî vê dera Sûrî. Îja gelekî miletê me got em ê wî li vir veşêrin got na. Tewseya wî wê li ber kevirê veşê. Em çûn Nisêbînê, du xort hatin pêş hema got hûn bavê ehlê şehîd in me got got de bidin dû me. Bi Xwedê em çûn wê dera û em ketin seyara wî û em çûn ka got hûn ê ji herin kî de kî li pêşiya wê me got wela xalekî me wa li Bismil pêşiya me ye. Got de ka reqema wî, reqema wî da wî got xalo ê te tu ji wir herî ji te re tem wan nema. Xalê me ji wir çû rabû ewî jî em xistin makîna xwe û em çûn. Em çûn di riya Batmanê rê em çûn Silîba. Farqînê em çûn rûniştin xalê me jî li wê dera rûniştî yekî dabiti li wê dera. Ku tê her bibînim got ez ê bibînim. Got heydê rabû ew ketin makîna xwe û min derhak li dû me û em ketin seyara xalê xwe em çûn. Em çûn meşfê berad vekir Berradê hewa dirêjkirî. Berî wî wê dê min destê xwe avêtê ê dabit destê min girt ku na. Min got bera wê çî bidimî dikare ez lê binerim. Wela wî destê xwe da serî wî berî wî da me e ew. Got ew e min got ew. Em hatin got wele nahêrin di vir werin li Nisêbîn re. Lazim her Babilhewa. Xalê me goya bû got her Babilhewa ji wê jî wê dîs wer vê dera Qamişlî wela nabe. Gor vê derê berê şer çêbûyî niza çêbûyî nema dihêlin. Elmuhim rabû mihawile kir dîsa me anîn vê dera zariyê me ştexilê me got deva em hatin werin Dirbêsî Qamişlî. Xwedê me rabû anî Qamişlî me qefiye Qamişlî derbas kir me anî vira me li vir danî ji hevara got got bine got got tu kêfa te yî tu cem xwe vedişêrî li wir min got na em ê bibin cem hevalî wî nav şehîda veşêr. Xwedê re bû me anî mal danî û me ji vê de jê re kir me bir ber kevirê nav hevalî wî me veşart û yanî ev daxwaza wî ev bû. Ev daxwaza wî bû û çû em pê yanî em ne ne poşman in pê şehadeta wî na. Daxwaza wî ev bû şehîd namirin. Ez Hemîd Miîş im, birayê Şehîd Cîhad, Cîhad Dirbêsiyê. Ji xwe ez û Şehîd Cîhad Em bi hev re zaroktî em bi hev re bûn. Birayê min î ji min mestir bû ew. Ew ji min mestir bû ez jê biçûktir bûm. Bes hema rihekî hevaltiyê di orta min de hebû pirrî yanî em bi hev re pir tiştê me gelekî em bi hev re diman. Yanî dema ku em hev dimeşiyan ê ku em nas nedikirin digotin hûn hevalê hev in ne birayê hev in. Ji ber ku her tiştî xwe me ji hev re digot. û Şeyh Cîhad destpêka xwendina wî ji xwe li Hesekê ez wî bi hev re me xanî kirê dikir û me dixwend. Wî sefê heya giha refê niha xilas kir. Dema refê niha xilas kir send şada niha. Naskirina wî bi hevalên Tevgera Azadiyê çêbû. Li ser vî esasî dema naskira wî bi hevala çêbû nema karî bixwenda wek rihekî şoreşgertî ket bûyir hat çandinî. Ji wê çaxê de dema diaxivî bi wek bi rengê şoreşgertî diaxivî. Heta giha asta ku serokatî di sala 1999 de ew komploa a ku li ser rêberê netewî hat danîn û serokatî hat girtin, di wê dera de qerara xwe da û tevî Refên hevala bû. Tevî hevala bû di sala 1999 Rastî dema berî tevî hevala bive pir pir tiştî wî hebûn werê balkêş bûn gelekî kêfa wî ji xwendinê re dihat. Dixwend gelekî dixwend pirtûkê serokatiyê pir pirtûkê serokatiyê dixwendin. Rastî dema. Pirtûkê serokatiyê dixwend karîbû ser rûpelekê tenê jî bixwenda karîbû saetekê saeta biaxifiya yanî werê şîrove bikira werê analîz bikira bihelanda bigota tiştî werê wa ji mer dihat digot yanî dema dixwend dihat îca ji mer digot bi saeta karîbû biaxifiya ser wan pirtûkana û pir xwendina wî jî dema dixwend jî li ser jiyana jiyana hevala a ku jiyan dikin li ser wê jî pir tişt dixwendin yanî heta carna digot digot em hema dibên em ê herin çiya bes lê hema çiya her kesî qebûl nake çiya jî xwediyê xwe tenê qebûl dike her kes nikare li çiya jiyan bike. Rastî jî digot digot vay dijîna datîne meselen heval çiqasî diteebin, çiqasî bê av dimînin, çiqasî bê xwarin dimînin, çiqasî bi rojan dimeşin. Ev jiyan jiyanek her kes nikare bike. Dibê ke em jêr hazir bin heta ku em herin. Heta giha biryarekê, biryara xwe send di sala 1999 de dem serokatiyê hat girtin ji xwe biryar biryara xwe da û tevî refê hevala bû û ji xwe li gorî hat gotin ji me re li vê dera li Rojava nehsekinî jî çend rojekî ma û derbasî seha şer bû. Li wê dera ma û û ji xwe nema têkiliyê me wî bi hev re man bi carekê di. Têkilî hatibûn qutkirin heta gê 2007 de. Berî wê bi çend meha tenê axivî, bi me re axivî, rastî jî bi telîfonê bi axivî û miştexilîn. Em çûnin, em bi karekî çûnin, hîn karê me xelas nebûye. Heta giha asta şehadetê di rastî jî di sala hezar sala 2007 de 23 meha şişa de ji xwe îlana şehadeta şehîdcî hatibû. Rengê îlanê jî çawa bû? Naskirina me ji şehadeta şehîdcî hat re ji xwe wê çaxê heval jî yanî kêm hinkî bûbûn li li vê dera li li eyaleta Dirbêsiyê û li ji xwe Rojavayê Kurdistanê bi tevayî hinkî heval hereketa wan hinkî kêm bûbû. Min naskirina me di televîzyona Roj de bû. Ji xwe televîzyona Roj elan kir me em ber televîzyonê bû me dî suretê Şeyh Cîhad derket got îro yanî hevala rabûnê bi emeliyakê dijî dewletê Tirkî faşîst li wê dera ji xwe gihana asta şehadetê heval Şeyh Cîhad û hevalekî wî jî pê re. Yanî piştî qehremaniyekî herî mezin û giran giha asta şehadetê. Bes lê hema dema şehîdciha tevî hevala bû ji xwe astengiyê li vê dera jî ja me gelek astengî jî kişandin. Rastî em em yek jê yanî ev firûê ê emnî ê ê ku girêdayê rejîmê yanî bi bi di heftiyê de ile carekê bişanda dû me em dibirin û tiştî werê vala vala ji me re digotin hin pir pere dixwestin û pir jî gelek cara jî yanî rastî jî em îhane dikirin û gelek cara jî em werê em dêşandin bi çima çima şey cîha çûyê tevî hevala bûyê. Yanî gelek astengî me ji li ser ji qîbelê rejîma a Behs me me hilanî gelek cara em dibirin û gelek cara jî em gotinên nexweş ji me re digotin heta ku Şehîd Cîhad giha asta şehadetê di piştî şehadeta wî jî çend cara şand dû me û bes jê jê pêvjerê nema nema qal kirin ji xwe heta ku goristana Şehîd Şehîd Ristem Cûdî me em diçûn cejna carna ziyareta em diçûn ser goristanê Dewletê dihatin bi rehmet dan. Yanî digotin hûn tên çi, lazim hûn neyên û ev meselana ji me digotin pir êş me kişandin. Bes lê hema em karin bêjin şehadeta Şehîd Cîhad û hevalên wî destpêkê ku dema şehîd ketin ev ê em karin bêjin va îro roj em wê em dinerin bê çi çi azadiya ku li vê dera çêbûye çi Çi aramiya ku li vê dera em jiyan dikin, ev rêveberiya xweserî ku li vê dera elam bûyî ji fikir û felsefa Rêber Apo, ev heye giş ji ji keda wan şehîdayî, ji berxwedaniya wan şehîdayî, ew şehîdana ji mer bûn bîngehek, bîngehek, bîngehek ava kirin ku heta ku em li ser wê bîngehê em jiyan dikin heta hetanî niha. Û em jî di dawî dibêjin jî wek malbata Şehîd Cîhad em li ser rêka şehîdan in, em dev xwîna wan naqerin, em ê. Li ser rîka şehîda bimeşin heta ku heta ku em bigên jiyaneke azad, jiyaneke bi rûmet, jiyaneke ku wan şehîda dixwest heta gihan asta şehadetê. Navê min Mahir e, ez birayê şehîd Welîd im. Ji xwe navî wî ê malê dihat naskirin bi Welîd û navî tevgerî Cîhad bû, ez birayê wî biçûk bûm. Em piçekî behsa kesayeta şehîd Welîd bikin di malê de, ji çûkanî de, di dema xwendinê de. Bi rastî kesayetekî pir dihat hezkirin ji aliyê malê, ji aliyê gundê, ji aliyê yanî çi kesên ku ew nas dikir, çi kesên ku hevdîtin pêr çêdikir yan jî ku teamiliya wî dikir pir dihat hezkirin. Kesekî gelekî henûn bû. Yanî ne tenê ji malê re, ji hevalê xwe re, ji dosta re, ji însanekî merivan bû bi rastî. Êm ez wê çaxê temenê min biçûk bû, min xwendina xwe ya seretayî dikir. Bes xweşik tê bîra min, bîranîn di ser kesayeta wî xweşik tên bala min. Emrê min wê çaxê dor sefê sisiya çara bûm. Hetanî dema ku derket Tevgera Azadiya Kurdistanê bû. Ez wê çaxê min nih seretayî xelas kir, eyn sefê şeşa bû. Bes xweşik tê bala min. Kesayetekî pir ji xwendinê hez dikir. Xwendina xwe gelkî hez dikir hetanî refê niha xwendina a navîn bi dawî jî kir. Ruxmî nû wed'ê malê piçekî nexweş bû. Yanî zirûf wed'ê aborî piçekî nexweş bû em ser bîra bû. Karê çandiniyê wan dikir. Ji ber wê piçekî ew mecbûr ma dest ji xwendinê berde û temam neke. Û him jî girêdana wî wê çaxê tevgera hevala li vir hebû gelekî girêdana wî bi hevala re çêbûbû, ji hevala pir hez dikir. Di wê demê de pir bi wan alîkar jî bû. Yanî tê bala min karê malê jî dikir digot dibê em karê xwe jî bikin û erkekî di jî ji me tê xwestin dibê em wî jî bikin em jî yanî ciwanên vî welatî nin erkekî mezin ji me jî tê xwestin. Tê bala min Ez biçûk bûm, stê bala min wê çaxê heval kom wê çaxê dihatin nîskê hevala nîskê hevala wê çaxê çê dibû diçû em û mala kalkên bûn em li ser meşrû bûn giş kom dikirin top dikirin diçû nîskê hevala diçinîn û perê wan digot vana alîkarî ji bona hevala ew pir digot yanî ev tiştekî herî biçûk yanî em dikin divê em vî tiştî bikin him jî bi hevala re alîkar bû gelekî. Ji bona wexta wê çaxê piçkî zehmetî hebû, rejîm li vê de piçekî ji dandî bû di ser tevgera hevala. Yanî bi wan re alîkar bûn dema ku diçûn li alîkariyê digeriyan wê çaxê kasêt hebûn ê komê hevala derdiketin koma Berxwedan, koma Zîlan gelek kom hebûn. Bi wan re alîkar bûn diçûn kasêt difirotin û pere werdigirtin û dida hevala ke alîkarî. Digot yanî ev jî ji me tê xwestin bes em tiştekî biçûk dikin. Ew wî bi xwe ji zû dixwest derkeve. Di kesayeta wî de yanî çerg ku bîr bû ji zû di bala wî de bû derketa di 92 ya de û giş biçûk bûn bavê min tenê bû wed'ê malê rewşa aborî ji ne zêde bû di defterî wîn hene li cem me ana li malê muzekerat jê re dibêjin di nivîsan de ana di muzekeratî wî de ev tişt me giş nas kir got xistibû bala xwe digot hetanî malbat zarok biranê min xweyê wan mezin bibin karibin Tedbîra xwe bikin ez ê wê çaxê derkevim. Di muzekeratê xwe dinivîsand û ew muzekerat heta ana li cem min e me îhtîfaz pê kir. Ew pir kitêb dixwendin. Kitêbê serokatî gelekî dixwend. Kitêb hingî xwe hezkirina wî ji xwendinê re hebû belkî mabû wekî kulekî di dilî wî de. Ji ber vê wesiyetî wî ji bo me digotin xwendina xwe temam bikin. û zanist bibin. Yanî zanistî tiştekî gelekî baş e. Dihêlî me re dîroka xwe nas bike, me re însanekî karibe xizmeta gelê xwe û miletê xwe jî bike. Yanî di vir de mabû hesretek li cem wî ji ber wilo şîretî wî her tim ji bo me em ê jê biçûktir digotin bixwînin, xwendina xwe bi dawî bikin. Wekî bîranînekî heyana di bala min de ye ez dixwazim wê jî bibêjim. Teyî wek min got jî me karê cotkariyê û zîraetê dikir. Ez wê çaxê refa sisiya bûm. Ez ji dibistanê dihatim malê. Wî jî avdan dikir li nav erd bû. Dayika min çayê çêkir got çayê biv ji birê xwe re. Ez jî wê çaxê dinya germ bû nîro bû. Min got tamam wê çaxê filmê zaroka derket jêr dibêjin filmê kerton. Min got ez ê herim bivim jêr bes ez ê zû vegerim ji bo ez ji xwe re binerim lê. Piskilêtê xwe ez sar bûm ez çûm li wê derê min danî çayê dayê û ez di cih de vegeriyam. Got çima wilo wî ji min re got çima wilo mistecil tê her ez nema zanim ka zê çi hecetê bêjim. Min got dinya germ e wê dûlabê piskilêtê min yanî wê wê te'de lê bê wê biteqe. Got erê got dûlabê te li ber germê wê biteqe bes ê min ez li ber germê nateqim. Min nema min tiştek negot got de temam ez nas dikim ji bo tu her ji xwe re bilîze û nas dikim tu ne ji dibîstanê hatî û tu derzê xwe çê nake û tê her bilîze tê her bi tiştan mijûl bibe. Got bine her ji xwe re derzê xwe çêke bixwîne heger ku tu nexwîne û tu xwe bi ser nexe tê ji wek vî dûlabê xwe ê li ber rokê tê biteqe. Tê jî wek me tê avdanê bike. Ê me em yanî ê me yanî zirûf li cem me çêbûn yanî hişt ku em dest xwendina xwe berdin, hişt em vî karî bikin. Ev kar jî karekî pîroz e bes ino zirûfê me û zirûfê we ne wek hev. Zirûfê ana ku em diqedimînin em ji we re diheyînin ku hûn yanî bi xwe fîda dikin ji bo we ji bo hûn karibin xwendina xwe temam bikin. Yanî bi me re diştexilî digot qey bi mezinekî re diştexile. Yanî bi mezina rûlo mezin bû, bi zaroka zarok bû, zaroka pir jê hez dikir. Çima li li kû derê rûdinişt, zarok giş li dorayê ku ma maçî vî zarokê dikir, maçî vî zarokê dikir û pir henû her tim şîret dikir. Wilo hingî kitêbê xwendibûn her tim yanî wilo dinivîsand, dinivîsand ama wiro di xurfê de bû dikitiband û dinivîsand ana dik sê defter hene giş muzekeratî carna wilo Li ana di jiyana me ana li me wilo teng dibe ez li wan deftera vedigerim ez nerim carna çareserî tê de heye. Wilo hingî kitêbê serokatî xwendibû pir pê bandor bûbû. Yanî bi rastî kesayetekî pir tesîr li ser me û li ser malbatê û li ser gundê me bi giştî yanî giş pê bandor bûn. Yanî gundê me piştî derketina şehîd Cîhat gund giş pê bandor bûn. Yanî anaka giş tevlî bûn, tevlî tevgera azadiya Kurdistan ji ber ku jê hez dikirin û nas dikirin xwestekî wî çi ye. Ji ber wilo bandorekî mezin li ser me gişa çêkir. Di dema Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan di 99 hat girtin, ji ber ku hingî ew gelekî pê bandor bû, tesîr bûbû. Di wir de yanî tê bala me xeniqî bû, gelekî aciz bûbû. Pir aciz bû. Digot kesayetekî gelekî giring di dîroka Kurdistanê de di wextekî giring û hesas hat girtin ev e xes yanî derbeyek mezin e yanî gelekî pê bandor bû. Divê em her got yanî erkekî mestir heye. Îro ro Kurdistan erkekî mezin li ser milê me giş hat keve divê em wê erkê rabin yanî serokê me hatî girtin yanî ser pelekê nivîsand got bira xwe yanî Ne sûcê kesî ev e hanê qerar a min min dayê û yanî min biryara xwe stendiye û ez ê derkevim. Di 99 dema ku Serok Apo hat girtin ew ê wî çaxê biryara xwe stend ku tevlî refên azadiya Kurdistanê bibin, tevlî hevala bibin wê çaxê derket. Dema ku derket jî Tê bala min xutak ji mal derket yanî wekî û xwişik tê bala min. Dema ku derket wê çaxê wê dibîstan nih vebana li me nerî ez û xwişka min û birayê min ê ji min mestir em wê çaxê tediyê min derbasî xwendina a navîn bivirana. Got ez ê biçim çi ji wer gerek e lazim e? Me got defter lazim in, qelem lazim in, ev tişt pêwîstiyê ê dibîstanê. Got e got telebatê we pir in ez ê ser pelekê binivîsînim. Nivîsand qey xistibû bala xwe qey wê vegere yanî wê tiştê me bîn û wê here. Ê qey çû bê ka çi pêr çêbû derfet qey pêr çênebûn bê ka di wir de yanî xistî wê here derkeve û çû nema hat. Piştî sê sala çar sala name ji me re hatin bi hevala re di naman xwe di kitiban de bi gotibû birayê min ser me û û xwişka min ê a biçûçik a ji min biçûktir jî û birayê min ê dî jî got gelek tişt ji min xwestibûn lê bira qe bibûrînin yanî qisûr bira ez rexnedayîna xwe didim ji bona wan û min tiştê wan pêk neanî derfet çênebû ji ber ge. Di vir de yanî bi rastî ez mam min got ev çar pênc sal ser ev tişt bala wî de bû. Hingî hezkirina wî ji xwendinê re hebû ev tişt bala wî de mabû kulekê got bes xwesteka min ji bo wan Bira xwendina xwe bikemînin, bira qe bixwînin. Yanî çi xwendin be kitêba bixwînin, zane bibin, zanist bibin. Yanî gelekî wilo di bîranînî wî ji xwe ez dixwînim jî dibê ez kesayetek çêbûme. Kesayetekî şoreşgerî me. Sir nî'îniya min nivîsandî ez dibê ki ez însanekî şoreşger bim û ez herim di ber qediya gelê xwe yê ku bi hezarê salan zilm lê hatiye kirin dibê ki ez bikim. Ev tişt di kesayeta min de heye. Heram ez vê kesayetê bikujim, civakek adî ez jiyan bikim. Ku civaka me gelek heb dibînin tu ji ber civakê çi ku na ku ev civak gelekî yanî pê hatî lîstin. Civaka me dijmin gelekî bandor lê kirî. Çûna min ji bona ez vê civakê çaraser bikim. Ez çareseriyê ji vê civakê re bibînim ji bona gelê me bi azadiya xwe, bi aşîtî, bi aramî jiyan bikin wek wan wekî her neteweyê ji mafê me yanî her tim digotin ev kesên ku li serê çiya şer dikin ma qey ew jî dayikê wan bavê wan tune ne. Digot ma em jî yanî yanî ême em ji wan çêtir in. Digot ev erkek li ser her kesî dikeve. Dema çûbû jî got kesên ku mane jî yanî ne şert e ille meselen wer şer bike got bi her tiştî kare xizmeta gelê xwe bike. Yanî însanek meselen tiştî di her tiştî de yanî di ragihandin de be di em bêjin di her alî de xizmeta gelê xwe xizmeta qediya xwe bike yanî rê vekiriye û tiştekî din jî gotibû di namê danîbû ev tiştekî wilo bi rastî bandor li min kir. Got dayê xwe aciz neke ez jî ne ez tenê li vê deka min gelek heb li cem me hene ew jî dayikê wan hene bavê wan hene her hey he yanî heger her yek bêje bira qe ê dibik û ê dibik û mayî kî yê bike ev erkek ji me gişa tê xwestin eva gelek heb li cem me hene şehîd jî ketin û dayikê û bavê xwe hiştin ji bona qediyakê. Heft zarokê te va hene mane besî te ne êm ez ji bona gelê kurd im ez ji bona gelê kurd im yanî ev erkê ku ji min tê xwestin dibêk ez pêk bînim ev taybetmendiyê di kesayeta min de dibêk ez pê bibînim û erkê xwe ez ê bi cih bînim û heta dawî jî ez ê tekoşînê bikim yanî veger ti carî nexistibû bala xwe de ebeden digo wesiyeta min Ji bona we heger ez şehîd ketim hûnê min li gorê goristana şehîda veşêrin. Ji ber gelek hevalê min şehîd ketin ji xwe wek me got bergê me negot jî dema ku çû navê cîhad li xwe kir dema serok hat girtin cîhad ji Amûdê bû agir bi bedana xwe xist. Navê Cîhad li xwe kir. Wexta çû wê deka jî tedî navê xwe kiribû Cîhadê Dirbêsî. Hevalek wî pê re bû navî Kendal bû, şehîd ketibû. Ja navê xwe kir Cîhad Kendal. Ana li ser gora wî danî navî tevgerî Cîhad Kendal. Yanî gelekî bi hevalê xwe re girêdayî bû got êm ez veger tune ye hetanî ku em bigihêjin azadiyekê, em bigihêjin serkeftinê hetanî yanî dilopek di xwîna me de hebe ku em ê berxwedanê û tekoşînê bikin. Û tiştekî dî jî ku heger hûn fi'len pir ji me hez dikin ku ev hevalên ê ku tên cem we, ev kewadirên ku tên kar dikin û diwestin wek hûn ji me hez dikin ji wan jî hez bikin. Wek hûn qedir didin min qedir bidin wan jî wexta ku hûn vî karî bikin hûn xwesteka me bi cih tînin. Ev wesiyeta ev du wesiyetî bûn û yanî em di dawî dikarin bibêjin serê me ji ber bilind e. Yanî wî ev rêka ku tê meşiya Ne tenê malbat wek min got jî gundê me bi tevahî li ser şopa wî dimeşin. Bandorekî mezin li me çêkir. Em li ser şopa wî ne ew xwestekê ku dixwest em jî li ser rêka wî ne hetanî em karibin ew xewn û xeyalên wî ê ku dixwest pêk bibînin, ê ku dixwest û gelê Kurd wek wan wek her netewî bi azadî jiyan bikin, bi navê xwe, bi çanda xwe, bi zimanê xwe, bi her taybetmendiyê xwe jiyan bikin, em jî li ser wê rêkê dimeşin ji bona em wan xewnana pêk bibînin. Û di dawî de jî em dibêjin şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Şehîd Cîhad di nameyeke xwe de bang li malbatê dikir, digot, Heger hûn ji min hez dikin, hûn ê ji hevalan jî hez bikin. Deriyê we bera wer vekirîbe ji bona hemî hevalan. Her hevalek wekî layê we welîd e. Navê min Beyan Meîş e. Ez wek merivantî ez qîza apê Şehîd Cîhad im û ez dibim amojna wî jî. Em malbatekê de in, em bi hev re mezin bûn. Ji xwe wek Şehîd Cîhad yanî me re çiqasî bêje jî di heqî wî de me re nadê yê. Hevalekî pir hêja bû, hevalkî feqîr bû, hevalkî henûn bû. Ew rihê hevaltiyê timî pêr hebû. Çilo bû, bi mezinar mezin bû, bi zarokar zarok bû, bi yixtiyarar yixtiyar bû. Yanî tim ferq nedixist orta xwe û kesekî di. Ew rihê hevaltiyê di hundirî wî di pêr mezin dibû, ji zarotiya wî di pêr mezin dibû. Em wek emir em bi hev dûr emrê me em her du jî em 72 ne mewalîdê 72 ne em bi hev re mezin bûn em bi hev re li nefsa gund çêbûn em bi hev dûr zarotiya xwe me bi hev dûr dît. Di nav zaroka de timî wilo çilo wilo rihkî hevaltî tim pêr hebû. Rihê hevaltiyê gelekî pêr hebû. Xwe çilo didît tim wilo ji zaroka wilo ne wek zaroka li xwe dinerî. Timî erê zarok bû di nav zaroka de bes wek yekî mezin li xwe dinerî, wek çilo rihkî hevaltî di hundirî wî de hebû, rihê şoreşgerî pêr hebû. Tim behsa hevala dikir, tim behsa kar dikir, behsa şoreşê dikir. Ev heval wilo dikin û heval wilo dikin. Yanî belkî ê me hîn me nizanîbû ka mana heval çi ye. Ê wî ev tiştana wilo di zakîra wî de xurt bû, di zakîra wî de hebû. Tim mumarese dikir. Pêr mezin bûn. Bi zarotiya wî re ev tişt pêr mezin bûn, pêr mezin bûn, di fikra wî de man emiqîn ketin tefkîra wî de ma ev rihê hevaltiyê ma pêr. Heya mezin bû. Medrese jî me bi hev dûr xwend, heya sefê şeşa me bi hev dûr xwend. Yanî Şehîd Cîhad mere mere kar bêje çilo wek şoreşgerekî mezin bû. Wek şoreşgerekî mezin bû, tim xwesteka wî û derkeve jî ji vir, ne karê vir bike. Tim xwesteka wî derkeve çiyê û her taybet dixwest her Amedê. Û û çû Amedê, giha Amedê û tevlê bûyê û giha Amedê û li Amedê şehîd jî ket. Yanî çilo ana ez bêjim demek baş ma jî li wê dera, dor neh sala li wê dera ma. Yanî wilo em gihabûn qenaetkê me got giha xwesteka xwe. Me digot şehîd Cîhad çi dixwest giha xwesteka xwe. Şehadetayê di bala me tin nebû. Me em tê nedifikirî. Me digot va wilo dem pêr dirêj bû û gihayê xwesteka xwe ciyê wî xweş e. Heya gi ilmê şehadetê ji me re hat bi rastî em gelkî pê êşiyan. Belkî du roja jî bihîstibûn me ji me hevalê jin re nedigotin, zilama bihîstibû jina re nedigotin. Me karê xwe dikir, em tevgera me em diçûn û dihatin. Piştî du roja heya ser televîzyona elam bû neh me dît em gelkî pê êşiyan. Bes di nefsa wextê de em serbilind bûn jî bi şehadeta wî. Siûd Meîş im. Dûm apê şehîd Cîhat. Hem ez bi temenê xwe ez wî yek temen bûn. Yani ez karibê hevaltî bêtirî nû ez apî bûm. Yani ez yek temen bû yani zaroktiya me heya mezin bûn em timî bi hev re bûn yani wek bira jî bira jî bêtir yani wek hevaltiyek gelekî xurt em timî bi hev re me jiyan dikin. Yani em bi kî derê çûn yani jiyana zarokatî çawa yani zarok jiyan dikin em jî yok van zarokê Kurda bê çawa jiyan dikirin me me jiyana xwe wilo berdewam dikir. Tenê di temenê ez bawer im 88an diwan e wê çaxê yanî hinek hereketnî Kurdî çêbûn vê dikanê. Li wê dikanê hebekî mijûl bû bi ser vê partiyê ji bo wilo bi ser ser vê oxirê ew ew çû û ser vê armancê ew çû yanî. Û di bi rastî yanî roj roja yanî Elmê şehadeta wî hat. Bi rastî em li cem me bûn. Birakî wî jî li cem me bû. Em rûniştî bûn wele wilo agahiyek ji me re wê çaxê wek ana ragihandin wan gelekî tune bû. Înternet û telefonê wilo çî tune bûn yanî. Elmê şehadetê hat ji xwe birakî wî jî li cem bû. Yani em li cem li jora xanî em rûniştî bûn. Ji xwe me bihîst em wilo em em wilo yanî tu dikar bê çawa wilo sedme yanî çêbû. Tu bike neke yanî çi xwendî yek jî xwe fedayî vî gelê xwe jî kiribe jî yanî tu bike neke yanî merê merê wilo li ber keve merê merê bisedime merê ev tiştê fîzîkî wanî mere derbas bê atifî. Piştre me ilmê malbatê nekir heya bû sibe me neçû yanî agahiya wan jê çêbû ca wê çaxê me nas kirin û giya asta şehadetê. Û di dawî jî em karin tişkî bêjin. Di bîranîna Şehîd Cîhad. Em karin tişkî bêjin em ê ser vê ser dozayî bin û xwînayî çiçer li erdê namîne. Ji ber bi hezara wekî çêbûne û bi hezara şehîd jî çêbûne. Û ji bo vî hawî em malbat û ke malbat em ê bi xwînayê girêdayî bin heya yani nuqta xwîna me de hebe em dev ji dozayî bernadin. Dozayî çi bû? Dozayî mafê Kurda bû. Dozayî jiyanek xweş bû. Pêşerojek xweş ji ji ev cîlê nû re ev nifşê nû re em ê ser vê dozanê em ê em ê bimînin û em bê şehîd namirin. Em spasiya malbata şehîd Cîhad dikin û spasiya mirovên wî dikin. Li vê derê em digihêjin dawiya xeleka xwe ji bernama Kaniyên Jiyanê. Heyanî xelekeke din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.